Ji we re dem baş guhdar û bînerên me di beşê çîroka serkeftiyekî wek her çarşem em roniyê davêjin li ser çîrokek ji çîrokên keç û xortên me îro ji me behsa çîroka koçberê serkeftî Mendelî Silêman li Elmanyayê xwaringeheke vekirî ye. Mendelî ji Rojavayê Kurdistanê ye ji bo ku em bêhtir çîroka wî nas bikin wê biriya telîfonê tevlî bernameya me bibe. Roj baş Mendelî. Roj baş, serçava xêr û selamet. Gelek spas ji bo serçava spas ji bo tevlîbûna te Mendelî ta ku em behsa karê we bikin û xwaringeha we û çîroka te jî em nas bikin em û guhdarên Bûyer FM û bînerên hêja destpêkê Mendelî ka ji bo xelk bêhtir te nas bikin tu ji ku derê ji Rojavayê Kurdistanê bi kurtî dikare bide naskirin Mendelî kî ye kerem bike. Fermo. Belê ez ji Dêrikê me ji bajarê Dêrikê me. Belê. Tedî 2000 û sala 2007 eskerî tedî eskerî ji me dihat xwestin. Me jî ji ber em eskerî nekir rastî karî me bi xwe em met'emê dişixulîn. Belê. Met'ema me hebû li Dêrikê. Met'ema me jî marûf bû li Dêrikê. Met'em Şehba ehlê Dêrikê teqrîben hemû nas dikin. Belê. Yê mentiqê dorê jî hemû nas dikin. Yanî em ez dikarim bêjim te ji bab û papîr em kurê vî îşî ne. Belê. Vêca 2007 ez derketim Dubey ji ber em eskerî nekin welê. Em em çûn ez Dubey mam el wê dê pênc şeş sala şixulî. Weda ne mistaqir bû. Ez hatim Libnanê û ji Libnanê ez hatim Hewlêrê. Ez li Hewlêrê jî 10 sala mam el wê dê jî restorant vekir. Yani gelek xelkê xelkê Kurdistanê jî min nas dikin li Hewlêrê. Met'ema me dê marûf bû. Weda ne mistaqir bû 2003 te dît bû korona û çikî weda ne zabitî ez jî derketim ez hatim Almanya. Elhamdülillah li Almanya jî em muwaffiqîn di sala piçkî mişkila min û îqamê hebû rastî. Elhamdülillah Xwedê muwaffiqan dibe niha me sê fere vekirine. Em kara xwe dikin em fireyê çarê jî vekin. Pir baş e. Sê fira ji xwaringeha te niha li ku derên ew şaxên han li Elmanyayê? Yek jî li bajarê Koln e, yek jî li bajarê Essen e û ve niha sê roj dî em ê ya bajarê Bochum jî vekin. Ji ber li va mentiqa gelek Kurdê me lê ne rastî. Belê. Pir baş. Em em kara xwe dikin inşaallah em fireyê çarê jî em ê li Hanover vekin te dît Kurd gelek wê dî jî hene me gelek zibûnê me Kurd in gelek yanî Belê. Em ê behsa wan bikin. Em ê behsa wan bikin Mendelî ji xwe li gorî te dabû xuyanîkirin ku te bawername şehde jî di mejalê çêkirina xwarinê de te stendî te li ku xwendibû ev ev Rastî xwe fêrbûna çêkirina xwarinê kerem bik. Niha ez ji niha meseleta fêrbûnê ez ji bavê xwe fêr bûme. Bes te dît derê em lê şixulîn meselen weke imtiyazekî dan şahadet kefa ew imtiyaz te zanî el Şamê hinga şixulîm niha bêjim te muhterefe û ne muhterefe fê bila ez wadih bim. Lê ev otelê ev otelê pênc sterîk te dît wexta tu şixulî û şixulê te baş bê imtiyazata din te ev imtiyazatê ha muhterefin pê çima çikî ev otelê mezin te dît alemî ne weke Mêrdiyan û û Forzîzên te zanî fe ev şehade jî alîkariya min kirin rastî yanî muhterefin pê ji ber xibre te dît xibre emelî heye û te dît tu wexta dixwîne xelas dibin divê xibre emelî jî bi cemaevê fe me xibre me emelî bû teqrîben û rastî min feyde jî ji va şehada dît hinga ez çûyim derketîm îmarat yanî alîkariya min gelek kirin. Belê belê. Belê isbatek ku te te di vî mejalî di fêm dikir di çêkirina xwanê di şehadak imtiyaz hatî dayî te ya bêtir eveya hemû dibin belge ji me ror di çi warî de be. Mendelî niha niha ji bo di xal hene yek jê te got şixulê baş ji ber şixulê baş şehde da me şixulê baş tê wateya çi gerek yê kesê ku di vî warî di kar bike divê çawa be. Niha xibret çawa ez te re behsa xibretê dikim. Niha te dît emrê min heft sal bû rastî xibreta min min gelekî hij medresê nedikir. Ez te rastî bêjim. Belê. Ê ji kiçkayî ve ji kiçkayî ve emrê min ê heft sal heşt sal ez bavê xwe re min îşê metamê dikir. Belê, belê. Û te dît yanî bavê min jî insanek tebax bû marûf bû di Sûrî de. Belê. Ew jî li otêlata û va otelê mezin şixuliye. Belê. Yani dikarim ji te re bêjim ne ne ji xwendinê ji xibrê. Belê. Baş e. Mecalê tebix yanî mecalê tebix û mecalê meşrûyata em bêjin qismê girîlê e. Û ev imtiyaz dan min, ev imtiyaz min standin, ev imtiyazata nadin her kesî. Ne insan kifi bin. Belê ji ber wilo min pirsî. Belê ji ber wilo min pirsî. Ne ev weke şehadê teqdîr û weke şehadê teqdîr e te zanî. Belê. Baş e. Min delî berî em behsa xwaringehê bikin, hûn çi pêşkêş dikin. Pirsek bala min niha kişand. Ji bo ku kesekî bikaribe li wî welatî xwaringehekê veke, çi tê xwestin wekî icraat, gav ta ku karibe xwaringehekê veke ji xwe re bi vê projeyê? Niha ez ê tişkî ji te re bêjim. Niha li welatê Elmanya rastî ez ji te re bêjim. Yani dikarim ji te re bêjim ku hikûmet jî gelek musaeda mirov dike. Musaeda te dike yani dema te dike. Yek dudo ya dudoy yani daimen dibêjim ew insanê meselen meselen dilî di hebê ji xwe re meşrûekî vekê bila netirsê. Ez ê bêjim te jî yani ez yek ji we insana bûm. Wexta min qerara xwe da ez metamê vekim geleka got min no ne û neke û ez tirsandim û te ji min fêm kir. Ez bînim insanê mecalê şixulê xwe de bê û sîqetayê bi nefsayê hebê. Ev derî derînê gelek mezin hene li va welata. Baş e min delîkan han behsa behsa xwaringeha we bikin hûn çi cureyên xwarinê pêşkêşî xelkê dikin û vexwarin? Zanî cem me nîzamê me yê metamê ne nîzam me mînyo nîne nîzamê me nîzamê bofêt e yanî çawa bofêt e? Teqrîben 40 sinfê xwarinê em dikinê de mesen 20 newê tabxan û 10 15 newê salatatan e û 10 newê helwiyatan e. Fezbûn tê mesela müşterî tê 15 euro didê bofê meftûha. 15 euro di tişta bivê dixwê û ev tişt li Ewropa gelek kêm e yanî ev matam. Ev fikirê jî welê li pê miqtene bûm heta me ev tişt kir. Û elhamdulillah em bînin û roj bi roj şixulê me baştir dibe. Û şixulê me yani elhamdulillah em weke gotî li qedam yani elhamdulillah. Niha ev cureyên xwarinê hemû yên xerbî ne yan jî yên ê herêma me jî yên kurdî jî di nav hene? Xwarinê kurdî ne. Xwarinê kurdî ne te dît gelek alem tên cem me jî. Ev gelek milet tên cem me em qeliyê çêdikin. Te dît qeliya me qeliya de em em rojava qeliyê çêdikin. Belê. Goştê berx meselen. Te dît qeliya me gelek besît e. Em goşt dênin ser agir, em 3-4 saeta dênin ser agirê kêm heta wê spehî çê dibê vica. Gelek Ewropî tên û gelek ew tên dibêjin ev ça ev çi goşt e, ev çi xawerê xweş e. Hez dikin ji xwarinê me. Ji ber besît e, zanî mesele besateta wê de û tamaya gelek xweş e. Dibêjin me ti cem xwarina welê xweş nexwariye. Baş e. Ez jî dibêjim ev ez jî dibêjim ev xwarinekî Kurda ye meşhûr el mantîqa me. Te zanî a welê serê xwe dihejînin mucebin yanî te zanî. Ev gelekî baş e Mendelî ku em karibin em xwarinê xwe pêşkêşî ew xelkên wî welatî bikin. Niha kesên li ba li xwaringeha te kar dikin karmend çend in jimara wan? Xwedê li cem min teqrîben her restorandekî 25 in teqrîben. Nêzî 75 karmend in dêmek. Teqrîben cem min heftî ne teqrîben heftî insan cem me dişixulin. Belê. Û hemû jî teqrîben ez karim ji te re bêjim Kurd in. Belê. Baş. Zanî yanî ji sadê 20 ji sadê not Kurd in. A te dît em ji hevdû em ji hevdû fêm dikin rastî Wek zimanê me yek e. Belê. Baş wek karmend ji sedî not niha wekî kesên ku tên serdançiyên xwaringehên we beşên wan bêhtir Kurd in yan bêhtir Elman in yan Ereb jî tên bêhtir çi kes tên? Belê rastî niha ya ez ji te re bêjim ji sedî heftî Kurd û Ereb tên. Aha. Bes Kurd gelek tên yani ez kam bêjim 50 Kurd in 20 Ereb in û sî jî Ewropî ne yani Ewropî ne bes Alman yani cemî cinsî heta xelkî. Ez te re bêjim Ifrîqî ne, Hindî ne, Bilgar in, Wan in. Ev Rûs tên gelek, gelek Rûs tên cem me. Xelkê Rûs û Ukrayna ew jî gelek tên. Taban te dît xwarina me tabxa yanî xwarinê malê em çêdikin yewmiyên meselen bamya ye, fasolya ye. Fikirekî nû ye di Ewropa de ji ber teqrîben ji sedê 99 metamê Ewropa hemû wecbat serî ne weke şawirma û tiştê welê cihaz. Niha nirxê ku we destnîşan kiriye 15 euro bi nisbe ji wan re ev tişt muşecce bawer im. Yani kêm buha dibînin yan erzan dibînin çawa dibînin? Niha mesela tu çi wecbê tu wecbekî li çi metamê bixwê teqrîben çi wecbe tilkî dê bixwê 12 euro heta 15 euro. A 15 euro ez müşterî tê cem min mesela tê mesela tişta divê dixwê zaîden ça pêre helwiyat pêre ne fakî pêre ne muqabilat pêre بشكل عام مقبلات وطبخة ومشويات تقريبا فزبون دبيني انه افتش الهردري نينا مشجعة انه مثلا ولي جمن باشا ولي مثلا بشكل عام مطعمي بوفيل 25 يورو هدن اها بس مكريا 15 مقو بلا دو سال وكا اعلانك كيش مطعم مرة بله تسويق ناوی من ریستوران ناوی ریستوران دی پشکی اوروپا ده جی دا يعني الحمد لله اف جی اوکا اف جزء اكش خطه مگو بلا پشکی عالم زو ناز بکی پش ام بجا شغل خو فراکن اوروپا ام تکارن على على يعني پشکی دور ام تکارن پشکی سعرا خوشی بلند بکن بس تزانه دیوم رو بداية پشکی بتعبه. باش خالێک گرنگ تە گوت خطا خطا کار divê planek hebe li gorî wê mirov kare bizanibe ev projeya min wê bi ser bikeve yan na divê bêhna min piçkî fire be ta ku zebûnên min bên ta ku ez karibim di sûka wî bajarî de jî hebim. Gelekî gavên xalên giring in ji bo kesekî bikaribe di warê çi warî de bi bazirganî bi aborî bi bi ser bikeve. Niha zehmetî di karên we de hene Mendelî. Hûn rastî çi zehmetiyan tên? Xwedê zehmetî ez bê niha ji min re zehmetî nîne ez bînim. Baş. Wexta miro wexta wexta miro razî bê wexta miro bizanê miro çi dikê. Baz bar nakim zehmetî hebin am zehmetî bi şekl am ji canibê nefsî heye carina. Çima? Zanî xerîbî ye piçkî carina. Yani piçkî tu miltizimî iltîzamat vê dê. Tu nikarî mesela ji dev şoxil xwe berdê tu bêjî wela ka ez ê deh 15 roj ji xwe re derkevim herim welat. Mero girê dide ev kar. Ha. Ha mero tê girêdan şoxil ve rastî ev ya ev tişt vê dê heye rastî. Ji ber karekî taybet bawerim Mendelî karekî taybet. Şolek zehmet e belê. Û karekî taybet jî ji ber bawerim li gorî sîstema wî welatî Kesên ku karmend bin li ba wî welatî ba hikûma wê her salê bawerê mehek heyî karin serdana bikin derkevin dervê welêt lê veya ji ber karekî taybetî tu nikare gelekî her û were. Ji binî rastî gelek tu zanî çiqas tesîrayê ser nefsa mirov heye. Wexta mirov nekarî bê ji xwe re derkevê mirov cihê xwe bixerîne. Bes ewa mesele jî متعلقة بإدارة تفا يعني يعني افتش قالك زحمة تجدف شغل خو بردي. بلي. تديت از يوميا تقريبا 4 ساعات هر فرع اكيد ساكنة بر از إدارة شغل خو بكم بشكي زحمة راستي. اها. سê fer'en baş e Mendelî projeyên we di dema bê di hunera min şaxên xwe pirtir bikin yan jî tiştên nû derbasî karê xwe bikin li xwaringehan de beşê wan şaxên wan kerem bikin. Min ji te fêm nekir ka dîsa bêje. Belê di dema bê di hunera min hûn karê xwe biwesînin tişkî nû zêde bikin çi projeyên te henin di warê karê te di Mendelî tu dixwazî dema bê pêk bînin? Bi xwedê te zanî yanî çawa ji te re bêjim ez dibînim zehmetiyayê nîne te zanî eşxas lê munasib bi te re hebe alîkariya te bikin. Bikun tu mecal kî ez niha di mecalê û metamê û îdarê de piçkî şatir im. Bes mecalê eva tiştên hene miro hene kes hene alîkariya miro dikin. Te zanî miro dayan îstîşarê dibê ji dora xwe. A te zanî a. Yani ez dibînim sehl e ne ne zehmetî nîn elhamdulillah. Pir baş e. Di dawiyê di mendelî tu bixwaz tişkî bêje pirsek min nekir kerem bike. Xwedê çi bêjim wa her kesê ez ez daimen jî dibêjim ew her kesê meselen dilî wî de dilî wî de hebê ji xwe re meselen şixulkî vekê yan di bivê tişkî bikê ez wî dişecihînim ino raya kesî nebê tişta di serê xwe de pêk bînê îmam cem hebê ez dibînim ino enecihîm û elhemdulillah ew jî ji çi tê meselen ji sîqeta sîqeta însan ji nefsa wî re. Fe bila kes guhê xwe nedê kesî bivê tişkî bikê û ji xwe wasiq bi bila bikê bê necah be bêjê terîq necah qerîb bes ew însan îman cem hebê yanî bila însan natirsê. Baş e û bi zanebûn gavên xwe bavêje. Eyn welê yanî baz baz ez dîs ez gel ji gelek ez jî dora xwe re daymen dibêjim. Mesela ez eve teqrîben eve 4 salê teqrîben sala pêncê de mesela ez gelek insana nas dikim 15 20 salê wan elvada nekarîn tişkî bikin sebeb ez wasixim ne insanin enu mesela insanin nacihin jî bes yê dora miro miro naşecînê divê miro Belê. Miro nemîne hîga kesî te zanî. Divê mero gavê xwe bi xwe bavêj û baweriyê bi xwe bike ta ku mero karibe armancên xwe pêk bîne. Gelek spas ji bo te Mendelî tu bixwaz di dawiyê tişkî bêjî kerem bik. Gelek saxbê saxiya hewa û spasiya we dikim. Belê. Ser vê stidafê, belê ser vê telîfonê. Gelek spas ji bo te Mendelî Silêman. Gelek saxbê ser çavê. Biriya telîfonê tu me re bû ji Elmanyayê her dem tu serkeftî bî.